Şevê din xewney dî Tenê mabûm bê xwedî Ez nizanim ku da herim Min ser te ra tu yar nedît Min ser te ra tu yar nedît Xewne xewne lê lê xewne Evîna dilê min germe Ez çi bikim boyê halê xwe Ne teşiye ne jî tevne Xewne xewne lolo xewne Evîna dilê min germe Ez çi bikim boyê halê xwe Ne teşiye ne jî tevne. Roçava versiye saren xerib yemne varem Roçava versiye saren xerib yemne varem Avran girti baran bari Betejiyan mansare Betejiyan mansare Xewne xewne lê xewne Evîna dilê min germe Ez çi bikim boyê halê xwe Ne teşiye ne jî tevnem Xewne xewne law xewne Evîna dilê min germe Ez çi bikim boyê halê xwe Ne teşiye ne jî tevne. Tu dizanî mirin heye bila mirina min ji bo te be Tu dizanî mirin heye bila mirina min ji bo te be Wekî kevoka bê xwedî Qebe qeba min ji bo te ye Qebe qeba min ji bo te ye Xewne xewne law xewne Evîna dilê min germe Ez çi bikim boyê halê xwe Ne teşiye ne jî tevne Xewne xewne lê lê xewne Evîna dilê min. Neciye necî tevne. Dema we xweş be guhdarvanên Radyoya Dengê Gel bernameya Aheng. Hûn tev ser sera ser çavar hatin bernama me yê nû. Wekî her timî dîsa li ser navê hevalên xwe ez dixwazim we silav bikim. Li ser tomar û gîtar, gîtarê Mazlûm Rewşen, ser perküsyonê Murat Bakrak, Muradê Botî û ez Memo Gul Li ser navê bernama Aheng we pîroz dikin. Mêvanê me yê îro mêvanekî gelekî qedirbilind, hevalê me yê bi sala, stranbêjekî eniya me yê çand û hunera kurdî Ozan Welat. Tu bi xêr hatî Welat can. Gelek gelek spas dikim. Gelek gelek spas dikim. Tu bi xêr hatî bernama me. Mala we ava gelek spas dikim ji te Mazlûm û Murat re we me îro xizmêvanî Radyoya Dengê Gel. Em jî dengê xwe bigihînin gelê xwe û bi taybetî jî ew peqrewanê girtîgeha heps û zindana û hevalê me şervanê me yê serê çiya û Baniya me godar dikin, em silavekî germ ji vir heta wê derê jî bişînin ji wan re û nava herkandina bernameyê de bêguman em ê silavê xwe jî hîna ji wan qehreman û peqlewanê pişt perdê re bêjin. Gelek spas, tu bi xêr hatî, ser sera ser çavar hatî. Wela can niha bernama me de tiştê plankirî tune ye, em wisa împrovîzasyon çêdikin çawa spontane. Yanî pirsekî ew ke, pirsekî çawa dibêjin rê ew ku yanî wekî em Bêjin Ozan Welat kî ye, li ku hatiye dunê, ji kê derê Kurdistanê ye? Tu karibî hinekî behsa xwe bikî, tu li ku hatiye dunê, çêbûyî? Baş e. Ozan Welat ji navçeya Kopê girêdayê bajarê Mûşê hatiye dunê û demekî dûr û dirêj e diaspora Ewropayê de jiyan dike, karûbarê xwe ê çand û hunerê bin Sîwana tev çandê de wekî te jî anî ziman nava xiftina xwe de em berdewam dikin hîna karê me didome wisa em hatine heta vê rojê. Hinekî behsa gundê xwe bike tu jî wek me bawer dikim tu jî penaber î tu nikarî herî zû de ne ê te jî çêbû bawer dikim ser 20 salî. Ez berê diçûm Ji ber ku ewa 2018 vir da ji ber ku hinek sedem henin ez nikarim biçim welat werim. Zanî Memo can jiyana gunda wekî te got behsa gundê xwe bike jiyana gunda em hemû hema dizanin çawa ne bi rastî ez hîna ji li wî nava lêgerînekî tema jiyana Tema jiyana gund da min. Ji ber ku ez bi rastî wî temê jiyana Ewropayê de nabînim, nizanim. Ji bela wî axê, avê ye, xwezayê, hewa. Bi rastî ew jiyana gunda yanî pir cuda bû. Ji bo min hem hestekî cuda hem wateya wî cuda bû. Ê bêguman ez jî wekî zarokekî vî gelê, wekî zarokekî kurda li gunda da hatim dinê, li gunda da min çavê xwe vekir. Piştî. Ciwantiya te li wir derbas bû. Belê belê heya heta 16-17 saliya min gunda derbas bû. Piştî wê ez derbazê em derbazê navçeya Kopê bûn. Piştî wê jî ez derbazê Ewropayê bûm. Wisa jiyan jiyana Ewropayê û jiyana welat dibe ez Pir xwe neaxivim belkî nava herikandina bernameyê de pirsê te hebin ser wan ew ê ez wisa bêjim bi kurtasî. Tamam ji xwe em ê zêde zêde sohbet jî bikin. Em niha stranekî wisa bi rîtmîk me hinekî stranekî gelerî dest pê kir stranekî giran. Ew stran em her bernameyê de strana didin naskirin ew bawer stranekî gelerî ya Anatoliya Navîn e ne? Belê belê stran stranekî Anatoliya Navîn e lê bes min vî stran bi taybetî ji Fatê godar kir. Belê. Ewlê wê gotibû belê. Belê belê. Tamam niha jî stranekî hinekî bi lez bi rîtmîk em guhdarvanê xwe hinekî germ bikin ne? Baş e. Seyrana seyranê me. Ev stran jî gelerî ye. Stran gelerî ye wek her kes Kîjan herêm e? Bi taybetî ez jî baş nizanim lê ez zanim gelerî. Belê. Ê tamam. Gelerî stranekî kurdî. derdo te. Saat xweş gelek spas dikin te her hebî her bijî. Welat can niha ez dixwazim ew kê bipirsim. Destpêka te muzîkê çawa te dest pê kir? Çi ji te re bû îlham? Elbet bajarek tu lê çêbûyî an jî navçeyek tu lê çêbûyî ew herêm bi giştî bandora ew kê de maye dengbêja de. Dengbêj jî dîrok e. Dîroka bi devkî. Te ji wan îlham girt te dest pê muzîkê kir an çawa çêbû têkiliya te hunerê? Bi rastî têkiliya min a hunerê dema ku em li gunda bû em zarok bû em me dest bi dibistana seretanê kir wê demê de wisa ewekî min ê ji bo muzîkê hebû bêguman tu zanî dibistan me bi zimanê Tirkî dixwend me bi Tirkî stran digotin. Lê tu zanî seyran û dawetê gunda jî gava digotin heta temelekî nahêlin tu bikevin nav govendê stran jî bêjî piştî temelek şûnda ev wî me stran jî digot me mesela bil du hev digotin du heva lê vedigerandin. Belê belê stranên wisa me dest pê kir. Lê dema ku ez welat bûm wisa karê muzîkê bi awayekî profesyonel yan jî pratîkî min karekî wisa nedikir. Ez derketim dervayî welat. Piştî dervayî welat me dest bi kar kir, me kom çêkir. Ez hatim vê dera Almanya bajarê Wuppertalê me koma nûjîn wê demê çêkir. Wê demê koma nûjîn, koma Halîm Dener û koma Mizgîn hebû nava saha navîn Belê belê koma Halîm Dener tê bîra min. Erê wê demê me komek çêkir. Wê rojê şûnda me bi amatorî me dest pê kir em ber bi profesyonelî hatin. Yani ez dikarim wî bêjim lê tabî bêguman ked û emega hunermendê wekî te gelek ji me re çêbû. CDya min a yekemîn ked û emega te pir tê de çêbû. Di binê sîwana tev çandê de wê deme Akademiya Kurdî digotin. Me CDya xwe yekemîn çêkir. Pirs tu yê bipirse em ê bersiv bidin ji ber ku ez xwe xwe hinek tişta pêşiya te jî negirim tu bipirse daha baş. Hevalên te yê di wê demê de koma nûjîn de koma Helîm Dener de kes hene niha stran stranbêj an jî muzîkjen? Wê demê koma me koma nûjîn belê çawa em komekî gelekî dewlemend bû. Wê demê em bênê Fevzî Qiliç, hunermend Fevzî Qiliç hebû. Ew jî nûjîn de bû ne? Koma nûjîn da bû. Ew ji koma nûjîn da bû. Hevalekî me navê wî Şahîn hebû. Ew ji koma nûjîn da. Belê ew belê koma mizgîn da bû dûr re derbazê gel me bû hat ba me. Û her wiha gelekî muzîsyenê me yê wisa wekî tu zanî devrim heye. Devrim jî wê demê koma nûjîn de Devrim bi min re bû. Devrim kîjan e? Devrimê me yê kîbor. Ha belê belê. Belê Devrim hebû. Anha karê pratîk ji koma muzîk nûjîn de Devrim berdewam dike, Fevzî Qiliç û ez em berdewam dikin. Şahîn berdewam nake ne? Ez bawer im Şahîn vegeriya welat, ew niha li welat e. Ema ew berdewam nake. Rast e çend sal berê hatibû vir min wê Belê, belê. Belê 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 got ez vegeriyam welat. Rast e. Wî de wî herhalde dev ji muzîkê berda yan ha. Wisa daye rawestandin. Silav dişîne ji bo hevalê Fevzî, Devrim û Şahîn re ne. Belê belê silav. Guhdar bikin silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Hêvîdar im em ê rojekî wana jî bigirin mêvanê xwe. Hêvîdar im. Wela çend niha em wisa hem sohbetên biçûk bikin hem jî niha stran te behsa albûma xwe kir navê albûma te Amed bû ne? Belê. Navê paytexta Kurdistanê. Belê. Em niha strana Amed ji bo guhdarvanê xwe pêşkêş kin. Belê bila strana. Gotin gotin û muzîk? Ya min. Ya te ne? Belê belê. Tamam. Te eger tu xwazî Ev strana me ya Amed wekî min got keda te keda navê birî te ji bîra min çû. Eser, eser keda gelek hevala tê de çêbû bi rastî bila ew kesî keda wan van berhemê me de çêbûne em silav û rêzê xwe ji wan re jî birê bikin. Bila ev strana me ji bo paytexta dila Amed û her çar perçê Kurdistanê were. Amed gula Kurda ye, Kur hemû lê civiyan e. Amed gula Kurda ye, Kurd hemû lê civiyan e. Ji bo Amed feda ne, bê Amed jiyan nabe. Ji bo Amed feda ne, bê Amed jiyan nabe. Gazî dikim, hewar dikim, kes dengê me nabîze. Gazî dikim, hewar dikim, kes dengê me nabîze. Keser û hesreta dilêm daxweziya me Amed e. Keser û hesreta dilêm paytexta me Amed e. Derdê dilêm pir giran e, birîna hezar salan e. Derdê dilêm pir giran e, birîna hezar salan e. Daxweziya me Amed e, bê war û perîşan im. Daxweziya me Amed e, bê war û perîşan im. Gazî dikim, hewar dikim, kes dengê me nabîze. Gazî dikim, hewar dikim, kes dengê me nabîze. Keser û hesreta dilêm daxweziya me Amed e. Keser û hesreta dilêm paytexta me Amed e. Kes dengê me nabîze Keser û hesreta dilêm Daxweziya me Amede Keser û hesreta dilêm Daxweziya me Amede Wey saet xweş, hestekî çi xweş, hestekî xweş, saeta te gelek gelek xweş. Gelek spas dikim Hemû can. Do bîranîna mamoste rehmetî Aram Tîgran bû. Dona pêr 80 mehê çi hat bîram tim ev tê bîram ez dibêjim saeta te xweş. Me digot mamoste saet xweş. Digot saeta te 6. Rehma Xwedê lê be. Rast e. Bîr tê Bi vî münasebetê 15 emîn salvegera mamoste Aram Tîgran bi rastî em wî bi mînet bi bîr tînin. Mamoste Aram Tîgran nemirî dilê me de jiyan dike ji ber ku Qet insan bawer nake ne? Belê, kedekî wî bê hempa ji bo gelê Kurd û gelê Ermenî û gelê Rojhilata Navîn hemû tevayî wekî mîsyonekî pirekî navbera gelê Ermenî û Kurda de cihê xwe girt wî mîsyonê pêk anî. Bi rastî em çi bêjin jî hindik e lê bêguman em xemgîn in ji ber ku mamostekî wisa me wenda kiriye belkî fîzîkî li ba me niye lê ruhê wî Bêwext me wî wenda kir. Lê ruhê wî em tim ruhê xwe de jiyan dikin mamoste. Em care dibênin care din dibênin gora wî bihişt be mamoste. Rehma Xwedê lê be. Te her bijî. Çima min got? Çimkî her axaftinê de tiştek wî tê bîra mirov dizanî. Tim ev de dema dibêm saet xweş ew ka wî saet 6 tê bîra min saeta tê 6. Gelek spas dikim. Hemû can peyvekî qej bîra min naçe tim digot. Digot eger ez carek din tîsa werim dunê digot ez ê çiqa silehê giran hebe, çek û silehê giran hebe digot ez ê gişta bixim stran bêjim. Digot panzêr, tank, top. Na digot ez ê wana bihelînim û ez ê bikim enstrûman, cumbuş, tembûr. Ez ê wisa bi muzîka xwe bi dinyayê bidim naskirinê digot. Rast e. Mamoste dîrok bû wellahî. Stranekî wî hema tê bîra te stranekî wî perçeyekî wisa. Stranê wî ewa te ez kal kirim gelekî cara digot. Em malekî bêjin wisa spontane hema. Tamam. Dest kal kirim bi cîwanî lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara li me weşan bahar çû te payî zanî Pelê dara li me weşan bahar çû te payî zanî Birîn kûre cebar nabe bê dermana rehet nabe Heyfa min tê bi wî heyfê li mirinê çare nabe Heyfa min tê bi wî heyfê ku li mirinê çare nabe. Ev jî wisa ji bo bîranîna mamoste Nemir Aram Tîgran be. Erê wele li mirinê çare nabe. Eger li mirinê çare be me mamoste paş ve danî yani şunda. Ewelê welat em niha werin ew kê me behsa grûba we kir çi hat guherandin ji vî ji wî demê heta vê demê. Yani ew çax dîsa jî em werin wê mejarê grûp bûn Di nava hevaltiyekê hebû we bi hev re muzîk çêdikir. Ji vê wextê û heta vê wextê çi hate guhertin? Tedê Memo can, her demekî temekî xwe heye bi rastî. Dema ku karê koma, ji ber ku karê koma bi salan tê kirî tu hena jî dikî. Karê koma de tem heye bi rastî. Wê demê keseteyî yanî takê kesî pêş nakeve, li pêş nîne. Ji ber ku karekî komîn dibêjî, tu komîn kar dikî. Gelekî kêfa min dihat jê re ji ber ku karekî komîn bû, karekî Kom wisa bû piştî wî tedî dibêjin ya her kes fir dide diçe ya zewicî. Her kesekî zewicî yek meseleya zewicî hat me senî devrim zewicî hat aliyê dûrenî Feyzî zewicî çû Felbertê wisa em hevdû peran perçeyî bû. Belê belê. Yani ji ber wî yekî dema ku em ji hevdû belav bûn jî dibe kesê ku. Aşiq û maşiqê çanda xwe be yan jî stranê kurdî yan jî karê xwe be, ew kesa çawa hebe wê bi ser bikeve, rojek na rojekî wê were astekî. Ji ber wê yekê min tu wextê dev ji strana û muzîkê û ez jê dûr neketim. Tim min ruhiyeta xwe de hem jiyan kir hem hewl dida ez rojekî na rojekî pêş bikevim. Bi rastî gelekî me min hewl da em hatin Akademiya Kurdî gelekî me got nava axaftinê xwe de nava herkandan berdam. Belê. Dema Noîsê ne? Belê belê gelekî kedê we kedê hunermendê me koma berxwedan gelek ji me re çêbûn wê demê me nû nû çanda xwe belkî me nas dikir jî. Yani em bi xwe hesiyan. Gelek strana me ji bi eslê xwe Kurd bûn bi tirkî digotin me digot ev stran strana hunermendê nizan naxwazim navê wan bêjim. Belê belê belê. Lê em hatin vir me hemûya nas kir ki hemû zimanê stranê Kurdî nin hemû birinin wergerandin tirkî. Ji ber wê yekî gelekî me jî ket da yanî ji ber wî hewldanê me ji bo ku em rojekî ji roja pêş bikevin ser çand û hunera Kurdî ya resen bi rastî çi ji destê me were em bikin. Wekî dibêjin elhemdulillah em heta vê rojê jî hatin. Ana jî wisa berdewam e. Na na koma Helîm Dener kînga tê bîra min zanê berê Mîhrîcan hebûn. Mîhrîcan niha jî heye lê tenê beşa govendê heye. Ew çax grûbên muzîkê jî. Bawer dikim hûn derketin Mîhrîcanê jî ne? Na em derneketin lê koma Helîm Dener derket. Wê demê Helîm Dener e Helîm Dener derket. Ama tu ne di nav Na ez nav ya me koma nûjîn bû. Tê bîra min. Koma Mizgîn Aslan Yilmaz û Semî bû. Belê belê ew tê bîra min. Koma nûjîn jî bar ama Helîm Dener tê bîra min. Koma Helîm Dener derket û pêşbirkê. Heta ew çax ne di wir de bû. Na na ez koma nûjîn da. Belê. Belê me got muzîka me yê resen em niha bi stranekî dengbêjî. Belê ew jî stranekî ne ew jî stranekî herêmî ya herêma Serhedê gelemperî dengbêjî dibin. Em ne dengbêj in tedî car cara em stranê dengbêjî di daweta da şayî xwe da em dibêjin. Înana gerek bi stranbêjên mîna we gerek were jiyankirin ev çand. 100% tevî. Stran kî got kîjan dengbêj gotiye? Stran ya min bi xwe ye. Ha ya te bi xwe ye. Çiyakî li ba me hey Kolî Baba. Çiyakî gelekî mezin e. Ew stranê jî tu zanî te dîsa lê dayî. Ew kontara wî çiya nêzîkî 17 19 gund kontara çiya heye. Çiyakî mezin e. Me ser wî çiyayî gotî. Ew çiya li ser Kolî Baba heta stranekî mamoste Xanemîr jî li ser heye. Em ê silavê xwe li wir bişînin heya Avustralya ji mamoste Xanemîr re jî. Belê. Çiyakî mezin e min jî wisa Belê belê Kolî Baba. Ê tamam niha jî strana dengbêjî Kolî Baba. Lê dayê Kolî Baba yar wê gul sosine xayo li me li me Dayê qurban gul sor bûne yar wê eşqûna Kurda xayo li me li me Bira şewt mala felekê çawa zev û zirçê Kurda bêdê yar wê bê bavêştê xayo li me li me Eman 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 yar wê eman eman mala min emayan eman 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 eman. te me Lele day şavra çxwas xoşe Yar ve murad berday Xayol me me Day kurban murad her ke Yar ve şguna mera Xayol me Bira şevt mala feleke çavaz ev zerçe kurda Sere Yar ve dirba xiste Xayol me Eman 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 Yar ve eman eman Mala Eman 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 Birindare eteme Saat xweş, dengê te xweş. Gelek spas dikim. Ev ji rastî stranekî gelek bandor e. Ew di albümê de te xwendibû ne albüma xwe de? Belê belê. Gotin müzik Ya min. Her du jê te ye. Wela çend niha ev dem wekî tê zanîn em çiqas hunerê jî çêkin aliyek me aliyek me yê polîtîk jî heye em hunermendên wisa rêxistinkirî ne. Niha 40 saliya 15 Tebaxê li her derî cîhanê li Kurdistanê li çar parçeyê Kurdistanê tê pîrozkirin bi awayekî bi girseyên mezin bi awayekî îhtîşam. Niha hestên te em dixwazin bigirin di vê alî de 40 saliya 15 Tebaxê te dixwazî çi bêjî di vê alî de? Bi rastî Memo can 15 Tebaxê gava mirov got yekem car ev tê serê me re. Yani roja vejîna gelekî bindest e. Ew gel jî gelê Kurd e, bi wî gelê re jî gelê Rojhilata Navîn hemû ez bawer im wê bi wî gelê re azad be, ev alozî û ew hemû jî bi gelê Kurd gava azad bû ew ê rabe. Pêngava 15 Tebaxê bi taybetî şervan û pilingê serê çiyan û ew qehremanê îro li nava çar duwara de ji bo rûmeta gelê xwe, ji bo rûmeta me li ber xwe didin, tu qasî zerreyê misqal yan jî misqalê zerre tavîz nadin dijminê xwe. Em li wan pîroz dikin. Roja 15 Tebaqê bila li wan pîroz be û hêvîdar im bi 15 Tebaqê sala were re gelê me bigihîjin hedef û armancê xwe. Ev êş û elema ser me jî wê rabe. Bi wî re jî gelê Rojhilata Navîn ew ê bi me re jiyan bikin, em ê bi hev re jiyan bikin, ew ê jî azad bibin. Roja 15 Tebaqê ji bo min roja vejînê ye, vejîna gelekî ye û wekî ewladekî, wekî zarokekî wî gelê jî ez wî rojê pîroz dikim û bi kêf û şahî û bê hempa wî pêşwazî dikim. Em jî wekî ewkê 40 salî, 40 salî îsal gerek bi awayekî heybet were pîrozkirin. Serê de jî şervanên serê çiya û girtiyên azadiyê re pîroz be. Em niha projeyekî hat çêkirin, belkî projeyekî senfonîk tî jî wekî stranbêj di nav de bûyî. Yani ev tiştekî çawa ye, yani we çawa kir? Bi rastî ji bo pêngava. 15 tebaxê pêşwazî bikin wekî te got stranekî senfonî hat çêkirinê ew jî gelek hunermenda cihê xwe tê de girtin. Yek ji wan hunermenda yek jî ez bûm. Stranekî gelekî xweş û navaroka wî têr û tije bû û me çû xwend me qedan ez bawer im roja 15 tebaxê çend rojê din 14 an jî 15 ew ê were weşandin erê ew ê li ser weşanê gelê me temaşe bike. Hêvîdar im gelê me wê biecibînin. Yani eniya çand û hunera Kurdî jî piştgiriya xwe da 100%. Tiştekî projeyekî wisa. Bi stranekî wisa me xwest em bi roja 15 tebaxê pêşwazî bikin û diyarê gelê xwe bikin. Belê. Ew çax em çawa bikin stranekî nostaljîk, stranekî hem hestê 15 tebaxê tîne ziman hem jî hestên berê. Li cem gerîla hest tim wek 15 tebaxê wek roja îro ye. Niha jî heyecanê wan, kelecana wan hîn jî wek roja yekemîn e ne? 100%. Em vê stranê ew çax diyariya wan dikin. Strana rehmetî, stranbêj, em wî jî bi bîr tînin, stranbêj Hozan Dilgêş. Belê, li Mêrdînê li Badokê ez bawer im em ê Bagokê, li Mêrdînê li Bagokê em ê bixwînin. Bêguman mamoste Dilgeşî em ê wî bi bîr tînin, gora wî bihişt be. Stranê wisa nayên bîrvakirinê heta. Nizanim belkî rast be şaş be ez wisa dibînim. Dema dibêjim 15 tebaxê rastî stranên Hozan Dilgeş tê bîra min. Çünkü bi herê awayê xweş wî aniye ziman. Belê. Bijî bijî argekê ye. Ew Gelek stranê wî xweş. Muxtaran. Muxtaro lo muxtaro mora muxtar lê bû jaro. Erê ew stran jî gelekî bi nav û deng. Baş e em strana li Mêrdînê li Bagokê em diyarê hemû temaşevanê xwe kin. Belê, godarvanê xwe. Godarvanê xwe. Temaşevan tune ye. Belê, rast godarvan e. Rast. Li Mêrdînê li Bagokê xwîn herikî weke çokê. Li Mêrdînê li Bagokê xwîn herikî weke çokê. Şer dewam kir şev û rokê, şer dewam kir şev û rokê. Bijî şerê me li Bagokê, bijî bijî şerê me li Bagokê. Cayê Bagokê bidare leşker hatin 100,000. Cayê Bagokê bidare leşker hatin 100,000. Li wê bibû axir dewra, li wê bibû axir dewra. Li ser serê çend hevala, li ser serê çend hevala. Çav ji dijmin neşêkandin, şer xweş kirin kemelandin. Çav ji dijmin neşêkandin, şer xweş kirin kemelandin. Çayê Bagokê hejandin, çayê Bagokê hejandin. Dîrok bi zêr neqişandin, dîrok bi zêr neqişandin. Li Mêrdînê li Bagokê xwîn herikî weke çokê. Li Mêrdînê li Bagokê xwîn herikî weke çokê. Şer dewam kir şev û rokê, şer dewam kir şev û rokê. Bijî şerê me li Bagokê, bijî bijî şerê me li Bagokê. Saeta me xweş, gelek spas. Em vê stranê ama êdî her dawet û şahiya de em vê stranê dibêjin ne Welat can. Êdî bûye malê gel ev stran wekî stranên gelerî. Rastî ev stranê wekî li Mêrdînê li Bagokê em bêjin wekî mînak ez bidim strana wekî Keleşo. Van strana bi gelek daweta de tu nebêje. Ew kesî ku tevlî da şahiyê dibin û dawetê dibin wekî tiştekî wan kêm diçin mala xwe. Kêmasiyekî dibin ne? Ji wî dawetê en az de 10, 15 heftên dibêjin Keleşo bêje, li Mêrdînê bêje. Gelek stranî wisa henin. Belê, belê. Strana her demê her şahiyê me de em dibêjin bi rastî jî malê gel. Malê çand û hunera gel. Belê. Rast e. Wela can niha gelek spas dikin ji bona sohbetekî xweş. Em ê her wet berdewam bikin. Niha wekî stranbêjekî pêşerojê de projeyên te hene, her wiha tu dixwazî konsera çêkî an jî berhemên te an jî tiştên te yanî tiştên wekî proje di serê te de tiştin hene? Tu zanî Memo can bi rastî wekî stranbêjekî yan wekî hunermendekî gelê Kurd Her kesek çawa xewl û xeyalê wî, projê wî, xebatê wî, pêşerojê ji bo ku pêşkêşî gelê xwe bike hene. Yê min jî wisa bêguman hene. Lê em li derfetê xwe dinihêrin, ne ku tune stranê me henin, amade nin. Em ez hewl didim mesela projeyekî çê bikim. Wisa em bêjin stranekî wisa potporî. Û klîba wî bikişînim. Bi rastî anaka ew li pêşiya min de heye, ez li ser wî gelekî kar dikim lê min hîna çênekiriye. Îşa hêvîdar im rojê pêş de dibe belkî ez werim wisa bi we re parva bikim jî hûn jî çêbikin yanî. Serçava problem tune lê yanî hunermend gerek te ewk bikî wela çend hewl bidî çunkî ême her tiştê me bi zehmetî em çêdikin çawa wekî konserin projene Niha çanda konsera tu dibînî yan derveyê êniya me her kes çêdike konsera. Belê. Ya xwe rêk û pêk dikin, îmkana çêdikin, îmkanên tune çêdikin ha. Yani çêdikin û konsera çêdikin. Gerek di êniya me de jî hunermend hewl bidin ji xwe re konserên biçûk dest pê bikin, orte heta mezin bibe. Yani zêvîdar im tu jî ji xwe re stran derveyî strana konseran çêbikî. Yani gorî derfeta xwe, gorî derdora xwe. Çünkü te jî demekî dirêj e te ket da di nav gel de te xebat çêkir. Yani em wisa zanin yani o zaman welat xebatkarekî gel e derveyî hunerê jî. Yani pir xebatên te jî çêbû, kedê ked û emegên te jî hene. Ji ber wî jî bira vala neçin. Yani Pêşerojê de tu niha li wir di wî herêmê de, herêma xwe de dest pê konser çêkî wê pêşwazî ewk bikin, wê gel te pêşwazî bike. Di vê alî de problem tune. Tenê gerek em hinekî hewl bidin tiştna çêkin, xwe têxin rê. Hinek wêrek bî jî tu gerek netirsî. Na na ê me bi giştî yani destpêka belê belê destpêka Her karek de 100% guman mirova de çêdibe dibe eceba konsera min çawa derbaz be. Çawa derbaz nebe wekî te got bi rastî mirov gere dest pê bike. Cîkî de dest pê bike dî çawa derbaz be ji ber wî yekê wekî te got stranbêjekî hunermendekî yan hozanekî we yanî gorî fikra min dibe wekî çawa av diherikê qet neskine. Tim nava hewldanê kar û barê xwe yê çand û hunerê de bi. Tevî te dun 100% wisa ye. Kêmasî wî ya lê de em car cara dijîn jî, ne ku najin jî. Na na em ê te bibînin lê konserê te jî em ê bibîzin ku Ozan Welat konser çêdike. Hêvîdar im rojê pêş de dibe. Niha strana dorê de Stranekî ew kê heye çi dibêjin Deşta Heranê. Belê. Ev stran ji ku hat tu nihat te xiste Rastî ev strana Deşta Heranê min ji mamoste Rotîndar godar kiriye. Ev stran bi taybetî tirkî jî hatî gotinê tu zanî. Ev stran wisa car caran daweta da ji me dixwazin. Em dibêjin wisa ket bîra min min jî got stranekî evînî ye yanî min got ez wî stranê bêjim. Belê. Ez stran bawer dikim Tirkiya wî rotîn da bi xwe nivîsandiye. Belê belê. Lê ez jî ne bawer im stran Tirkî ye, Kurdî ye. Lê wisa xweşa wî hatiye çêkiriye ji xwe re. Niha em bêjin Deşta Herranê ne? Belê. Bimînî qîzê Tenê ya min bî qîzê Lew bavê te bimre qîzê Sêwî bimînî qîzê Suxar bimînî qîzê Tenê ya min bî qîzê. Saet xweş gelek spas dikim saet xweş. Spas xweş saeta te jî xweş destê te sax be. Sax bî gelek spas dikim. Niha stranê me dorê de jî hene tiştekî wisa cuda an jî ew ku hebe dikarî bêjî an jî mesajekî xwe dikaribî bidî nas û dostên te de ger hefsê de bin merivên te an jî hevalên te dikarî bi rêya bernama me silav ji wan re bişînî. Belê. Bi rastî kesî ku wisa yekem car yanî rêza yekî de kesê min ê wisa girtî anha nîne lê ew hemû girtiyê ku ana ka heps û zindan de ji bo min Merivê me ne. Mirovê min e. Rêza yekemîn daye. Ez bi hestê xwe bi dilgermî bi dilsozî wan hemêz dikim silavê xwe ji wan re dişînim. Em ê li dû hedef û armancê wan û dû şopa wan bi. Em ê wan tenê nehêlin çi ji destê me were em hewl didin. Em jî nava li wê tevgerek de qasî dilopek bî jî em ê ji bo ku moral bidin wan em ê wan pêşwazî bikin. Çunke herî zêde îhtiyaciya wan van bernama hene dizane. Çunke di wir de radyo dixwe dikarin guhdar bikin bi awayekî wisa rehet. Dema sohbetên wisa dema ew kirin ew ji xwe di nav van sohbeta de dibînin. Ji ber wî jî bernameyên wisa taybet in. Yanî ji bo hevalên girtî, girtiyên azadiyê. Em ji rêya bernameyê de ser navê Mazlûm Murad, ser navê te jî em silavên xwe yê germ û hevaltî ji wan re dişînin. Niha stranê me yê dorê de em strana stranê Şervano em ji bo wan diyariya wan bikin ne? Diyarên girtiyên azadiyê. Wek tu zanî strana Şervano vî demê dawî derket, bi taybetî bi Şoreşa Rojava re derket. Berhemekî Hunergeha Welat. Belê belê Hunergeha Welat. Em wî stranê serî de diyarê şervanê azadiyê û girtî heps û zindana û gelê xwe bikin kesî ku me godar dike. Belê. Şervano geziya dayke bi qurbano Nehêle tola me bin destê dijminano Şervano, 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 şervano Geziya dayke bi qurbano Nehêle tola me bin destê dijminano Şervano, şervano, şervano. Şervano çelengo ez gorî te Dilekê yarê para te Tiveng li ser milano Şervano, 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 şervano Çelengo ez gorî te Dilekê yarê para te Tiveng li ser milano Şervano, şervano, şervano. Saeta me xweş carek din. Welat can em hêdî hêdî hatin dawiya bernama xwe. Em ê dawiya bernameyê de em ê wisa potporiyekî çêkin bi sê stranên bi hev re. Em gelek spas dikin. Tevlîbûna te yê bernameyê te şeref da me. Gelek spas dikin te her bijî her hebî. Gelek spas ew bi taybetî ew şeref aîdê we ye her siyayî Memo Can, Mazlûm, Mûrad ji bo min gelek gelek spas bi qîmet in bêhempan e hûn. Ez jî spas dikim we min vexwendî bernama dengê radyoya gel. Ez gelek spas dikim ji bo min jî cihê şanazî ye ez pir kêfxweş bûm mirov bi mamostê xwe re bi hevalê xwe re bernameyekê bi vî rengê çêbike gelekê pir kêfxweş dibe. Spas dikim mala we ava saeta we jî xweş. Belê guhdarvanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe yê îro jî. Heta bernameyekî din bi xatirê we bimînin di xweşiyê de dema we xweş be. Merheba yar merheba ey serokê min merheba ji vir heta Îmraliyê silama dişînim ji te re. Merheba yar merheba ey rêberê min merheba ji vir heta Îmraliyê silama dişînim ji te re. Lolokeko Diyarbekir kevrê dorê şîr û şekir. Lolokeko Diyarbekir kevrê dorê şîr û şekir. Diyarbekir mala me bû xelkê tê da konê xwe vekir. Diyarbekir mala me bû xelkê tê da konê xwe vekir. Diyarbekir ciyê mazlûm, Diyarbekir ciyê xeyrî. Diyarbekir ciyê mazlûm, Diyarbekir ciyê xeyrî. Heta saxim li dünyayê kula romê ji dil dernayê. Heta saxim li dünyayê kula Tirko ji dil dernayê. Hat wer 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 hat wer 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 hat wer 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 hat wer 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 hat wer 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 gezî zerê. Hatımın teni, hatımın teni, hatımın teni neyle evra. Hatımın teni, hatımın teni, hatımın teni neyle evra. Hatımın teni, hatımın teni, hatımın teni neyle evra. Alaw min hatim alaw min hatim alaw min xirab neke hatim alaw min hatim alaw min hatim alaw min xirab neke hat wer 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 hat wer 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 kezi izere hat wer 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 hat wer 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 kezi izere. Halkani likani likani lika hanin nanin narinna Halkani likani likani lika can cane vesmerinna Halkani likani likani lika hanin nanin narinna Halkani likani likani lika can cane vesmerinna. Halkani kalulereşi can cane vesmerinna tu bikerem kevere hewşi hanin nanin naninna Wezrat mi smete çevreşi can cane vesmerinna Halkani kani kani ka hanin nanin naninna Halkani kani kani ka can cane vesmerinna. Vesmerinna Tu bikerem kevere jure hanin nanin naninna Tu bikerem kevere jure can cane vesmerinna Wezrat mi smte pspore hanin nanin naninna Wezrat mi smte pspore can cane.